Dem baş temaşevanên hêja û birêz, ez Edle Ehmed im zê geşta nûçeyan ji RK ji we re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê de çend ser nûçe. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bi tundî êrîşên li ser Kobanê şermezar kir. Hunermendê Kurd yê ku di Derya Îcê de xeniqîbû, îro li bajarê Kobanê bi xak hat spartin. Opozisyona Sûriyê, çar kesê din ji malbata Esed hatin kuştin. Di civîna Lotkeya Erebî, cerba daxwaza kursî û balyozxaneyên Sûrî li welatên Erebî dika. Cardî silav û rêz temaşevanên hêja û birêz. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê êrîşên DAIŞ li ser deverên Kurdî li herêma Kobanê derxist û ev naveroka wê ye. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê êrîşên rêxistina bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, DAIŞ, bi ser deverên Kurdî û bajarê Kobanê belav kir. Di daxuyaniyê de hatiye ku bi berdewamiya êrîşên grûpên radîkal bi ser bajar û bajarokên Kurdî yên sivîl, van grûpên terorî û di serî de rêxistina DAIŞ ya ku ev bûye demek êrîşên hovane û xînrij bi ser bajarê Kobanê û gundewarên Girê Spî dike, her wiha bikaranîna karên xirab di derheqê sivîlan li derdora bajarê Kobanê mîna bajarokê Cerablisê û Şiyûx û Sirîn. Di encama êrişên çekdarên radîkal, hejmarek ji Kurdan şehîd ketin, her wiha bikaranîna çekên giran di operasyonên xwe de bi hemahengiyek berçav ji aliyê rejîmê ve li gundewarên rojavayê bajarokê Girê Spî bi mebesta derxistina welatiyên Kurd ji gundên wan û valakirina deverê. Her wiha di daxuyaniyê de tekez li ser wê yekê dike ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî piştgiriya xelkên xwe di vê dema hestiyar de dike û êrîşên hêzên terorî û grûpên radîkal bi tundî şermezar dike. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxwaz ji gelên Kurd li wan deveran dike bi hêzkirina yekîtiyê û yekrêziya bi îradeyek niştîmanî û netewî bo hemû pêkhateyên din û hêzên siyasî û dezgehên civakî yê sivîl bi hemû rengê xwe ji bo parastin û berevaniya deverên kurdî, bêguman hemû hewlên ku daxwaz dike bi sernekeftina mafên netewî yên gelê kurd û tekezkirina gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe ji bo avakirina Sûriyeke demokratî yekgirtî bo hemû miletên Sûriyê dê bi ser keve. Ji aliyekî din ve doh YPK ku baskê leşkerî ye partiya PYD'ê ye, ji bo şerê Kobanê daxuyaniyek li ser malpera xwe ya fermî belav kiribû, tê de daxwaza alîkariyê ji Serokatiya Herêma Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistanê, pdk, û hemû aliyên Kurdistanî her wiha hemû aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê kir. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan dabû zanîn ku DAIŞ'ê di gotarekê de li navçeyên di bin kontrola wê de ragihandiye ku ew ê bajarê Kobanê jî tevlî sînorê dewleta xwe ya îslamî bikin, her wiha çekdarên DAIŞ'ê dest danîn ser gundên Til Xidir û Til Kundir yên herêma Girê Spî û xelkên wê bi zorê ji her du gundên wan derxistin. Şerê ku ev çend hefte ne li herêmên Kobanê û Girê Spî yên Rojava di navbera YPG û DAIŞ'ê de li gundê Kendalê ya girêdayî deverê berdewam in, ev demek e şer û pevçûn li derdora herêmên Kobanê û Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê berdewam dike, di navbera Kurdan û rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, daiş, çekdarên daiş ji sê aliyan de êrişî herêma Kobanê kirin, lê heta niha derbasî hundirê sînorên Kurdan li bajarê Kobanê nebûne. Ji bo bernama ark, Alan Hebîb. Belê temaşevanên hêja li ser beyannameya ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî hatî derxistin, me mêhvandariya mamoste Cedan Elî, siyasetmedar û nûnerê Tevgera Çeksazî. Tu gelekî bi xêr bî mamoste. Bi xêrê de bî, spas. Belê te çawa xwend ew beyannameya ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî derbarê hêrîşê li ser Kobanê tên kirin? Ême em wek endam di Encûmena Niştimanî de Belkî şadebûna me dibêjin seqet yanî ji ber ku em em xwediyê wê ne. Em xwediyê beyannamê ne. Belê. Û em dibînin wacibê kêm ê me tiştê li ser erdê rojane çê dibin divê em wek Encûmena Neştimanî ra'ya me tê de hebê em çi bikin gereke em heta karibin deverê xwe û miletê xwe biparêzin ji va kesê xerab ê ku ti şuxlê wan nîne ji xeyrî kuştina xelkê. û ji xeyrî xûnmijê û ji xeyrî fewda û belbelê çêbikin di deverê ku hinek nîzam û îndîbat tê de namênê, dewlet feşilê, esayîş namênin li devera, ew kesê tunderew cihê xwe li wa dera dibînin. Îcar berê xwe dane deverên kurdî, Kurdistana Sûriye, dixwazin tadê li miletê me bikin, dixwazin erda me bi destê xwe bixin, weke ku dibêjin dewleta Iraq û Şam îlan bikin an jî ala xwe li ser dênin bixine tabê xwe. Arwiha weke ku piştî ku hicûm kirine hinek êrîşê xwe birine ser hinek gundê me yê li Girê Spî, tabê Girê Spî, Til Xeder û Til Fender weke di raporê de hatî û haziriya xwe dikin li gor agahiyê ku gihane destê Kesên deverê ê li wê derê li mentiqa Kobanî ino ji sê aliya ve kara xwe dikin ku êrîş bikin mentiqa Kobanî bixine bin destê xwe de tabê xwe. Ême em wek Encumana Neştimaniya Kurdî vê ne tenê îdane dikin û şermezar dikin, di babê em di wecihê wê de bisekinin. Ême qenaeta me. Tewcîhatê Encumena Kurdî ji xelkê me yê devera Kobanî re. Dibe her yekê karibê di rêya xwe re berevaniyê di ber gundê xwe, malê xwe, emlakê xwe, kerameta xwe bikê yanî. Em dibînin di vê qonaxê de Dibê Kurd heme destê milê wa li milê hev bê, destê wa di hev de bê, yek biryar bê, yek hê ji bo bibine yek deng bê, ji bo bibine hêzek di çavê xelkê de heger ême em naxwazin kuştin çêbibê û em naxwazin ku werin û em hevdu biceribên ka kî karê kî bikujê, em qet ne ne xemxwar û an kêfxweş in wextê ku kuştin tê me deverên kurdî. Lê ku bibînin em hêz in, belkî weke ereb dibêjin rede ji wa re çêbibê, belkî biryara xwe nebine serî êrîşî deverê me nekin. Ji ber vê yekê ev beyana me derketiye ber me. Ev demek heye ku êrîş li ser Kobanê û Girê Spî tê kirin. Yanî tu jî wek endamek û yek ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî tu nabînê ku ev şermezarkirina ji aliyê encûmenê hatî kirin bi derengî hat. Yanî tenê beyanek derxist lê di wê beyannameyê de jî tenê şermezar kir. Belê, ême ez wek cîhetek siyasî, Encûmena Niştimaniya Kurdî beşê me yê eskerî tune ne, leşkerî tune ye. Ji bo diyar bê li ber çavê miletê me yanî û ew bi xwe jî zanin li ser erdê yanî. Bes beşê çekdarî layê PYDê biraderê me ê YPKê tabiî hizba PYDê ne yanî. Ev tenê çekdar in û nahêlin kesek çekdar an jî kes kesayetî rajne çeka û bibne weke Mîlîşyata an jî kutla an cêş an tişta çê bikin illa divê tabiî wa bê ev salfeke diye. Ev xortê tên perwerdekirin ji aliyê leşkerî ve ew nane bi ser Encûmena Niştîmaniya Kurdî ve ne. Ewa destpêkê de wextê hatin teketek hatin wek kesayetî baz dan ê ku reviyan ji cêşê Sûrî baz dan Mefer li pêşiya wan nebû illa werna Kurdistana Başûr li vê derê, Îqlîm Kurdistan. Li vê dê biryar hate standin ino ev kesê esker. Ji bo eskeriya xwe ji bîr nekin, ji bo ji bo yanî ew tedrîbat wek te gotî perwerde wane a leşkerî ji bîr nebê. Lev kirina kom û wek hêzekê ji wa çêkirin û mueskera ji war çêkirin, tedrîb kirin û ew kirin. Elesas bes ji bo De parastina deverên kurdî ne cêşekî nîzamî ye û ne ji bo herê şer û herba bi xelkê re bike yanî. Em ji bo heke xeterek hate aliyê me ev xortê me yê ku perwerde dibin leşkerî ji bo karibin berevaniya di ber deverên kurdî de bikin. Lê mixabin Em ketine kêşekê de li vê derê. Hinek ji ehzabê me yê kurdî ê encûmena kurdî jî digotin evaya gereke neçin, metirsî hene û biraderê me yê PYD û YPKê qet qebûl nekirin ku yek leşker derbasî aliyê wî alî bibê herê Rojavayê Kurdistan illa Divê werin di bin siha biraderê me yê an jî teşkîla YPKê de û nabê ku navê hewbeşiyê jî lê bibê. Heta mesela hewbeşiyê jî qebûl nekirin, illa divê di bin siha wê de kar bikin. Ji ber vê yekê ev namane li viyarî û neçûne wê derê. Belê, bibore ez ê axaftinê te bibirim, ez ê herim aliyê mêvanê me ser hêla telîfonê. Hoşeng Osê rojnamevan bi me re ye ser Skypê. Dem baş kak Hoşeng, tu ji Belcîka me re yî. Dem baş, silav û rêz. Belê, li ser beyannama ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî derbarê hêrîşê li ser Kobanê û Girê Spî tê kirin. Te çawa xwend? Deng de heye xweska win deng ji Skype bibirin. Belê em bi hêvî ne hevalê me li kontrolê çareser bikin. Bi rêya telîfonê diborba. Belê. Elo. Belê kak Hoşeng, fermo. Ez niha bi te re me, baş e. Daxuyanî bi giştî baş bû lê ne li gorî tê xwestin ji ber ku êrîşên niha li Kobanê çêdibin bi rastî Kurda tev hemû partî, hemû rêxistin, hemû bîr û boçûnên Kurdan armanc digire. Ji Encumaniya Niştimaniya Kurd dihat xwestin ne tenê di warê bangê de, di daxuyaniya xwe de bêje em wek Encumana Niştimaniya Kurd cihê xwe di çeperê çeper û sengerên berxwedanê digirin. Her wiha berî vê daxuyaniya hanê jî çawa tê zanîn ku hêzên parastina gel ew jî bangekî kiribûn. Gerek ev daxuyaniya Encumaniya Encumana Niştimaniya Kurd wekî bersivekî praktîk û dîrekt ji bo vê banga hanê re bi. Bi nerîna min wê baştir bana lê bi giştî tiştekî baş e. Ji daxuyaniya wêdetir tiştên pratîk têdî tê xwestin. Ji ber ku bi rastî metirsî û êrîşên ku ji komên çeteyên radîkal û terorîst ê ku li ser Kobanê hene bi ne ne tiştekî hindik e. Gerek bi vî rengî wilo bi hêsanî mere lê nenere. Mere lê nenere ku Tenê berê xwe dayî aliyekî siyasî Kurda ne yanî bi nerînekî bi vî rengî nerînekî qasir e. Belê, wek me dît te jî niha anî ziman, doh PYD ew jî di beyannameyekê de bang li hemû hêzê Kurdistanî kiriye ku ew jî berevaniyê di ber deverê Kurda de bikin wek niha hêrîş li ser Kobanê tê kirin. Yanî birayê te tu dibê PYD gihiştiye qenaetekê êdî ew nema dikarê bi tena xwe berevaniyê di ber deverê Kurdî de bikê Yan êdî bi rastî yekrêziya kurdî ji aliyê wa ve tê xwestin? Yanî nirxandinekî bi vî rengî niha mere vê bangehanê esas bigire û bersivê bide yê. Dikaribe li ber xwe bide, dikare li ber xwe bide ev piçekî wilo ne cihê nîqaşê yanî em niha bêjin Hêk berî mirîşkê ya mirîşk berî hêkê. Niha êrîş li ser Kobanê heye, êrîş li ser gelê Kurd heye, êrîş li ser nasnama û maf û ziman û çandaya Kurd heye. Nîqaşekî bi vî rengî em niha dikin piçekî wilo mere dixe yanî weke ereba kurdî teref nîqaş we cedel. Banga banga YPGê bangekî dereng bû bi rastî. Gerek ji mêj de ev banga hanê bihatana kirin. Xwesteka ku piştgirî û alîkarî ji hemû Kurdan çi qeyse YPG bi hêz bi, çi qeyse PYD bi hêz bi dîsa pêwîstiya wê bi gelê Kurd heye, bi hemû rêxistinên Kurdan heye. YPG jî ya ev banga hanê di cih de ye, mere di cih de bibîne, mere bersiva wê jî bide û ev ev banga hanê xwe dispêre dîroka Kurdan ê tevayî jî ku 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 hemû partî û rêxistinên Kurdan dê ku şoreşê li dar xistine li Bakur, li Başûr, li Rojhilatê Kurdistanê her tim çi qeysa hêza wan hebû lê dîsa bangê dikirin yanî pkk jî li Bakurê Kurdistanê çi qeysa hêza wê hebû li li dema ku li hemberî dewleta Tirk şer dikir dîsa banga hemû gelê Kurdistanê dikir. Berek ti kes nebêje ez bi tenê dikarim hemû tişta bikim yan jî hemû bar û berpirsyarî bavê ser milê xwe ev ev ne tiştekî mantiq e ne tiştekî li gorî dîroka Kurda jî lê pê ve girêdayî dibê aliyê din ê Kurda jî Kobanê weke ne yanî niha dibê dema hanê de em hemû ji Kobanê ne. Em li Kobanê ne nerin ku wela cihê birêz Salih Muslim e yan jî birêz Mistefa Cuma ye yan jî Suhat Kobanî yan Şahîn Çîlo. Em hemû niha ji cihê ji dayikbûna me ji Kobanê yê hemû berpirsên Kurda, hemû rewşenbîr nivîskarên Kurda berê xwe yanî li Kobanê binerin wekî. Cihê ji dayikbûna xwe ji ber ku eger Kobanê çû bawer bike ku deverekî girîng û stratejî ê ku Kurdistana Rojava diçe û ev ji bo me tevayî îhane ye. Ji bo me tevayî şikestin e. Dibê em bi vî mentiqê hanê nêzîkî meselê bibin. Di qenaetê min de gerek wek dîsa dubare dikim ku YPG dereng ma di vê banga hanê de gerek zûtirîn ew bibe û hemû kesên ku werin ber xwe ber xwe bidin û tevlî berxwedana Kobanê bibin ne bi darûra ne ne bi darûra di bin sîwana YPG'ê de bi. Filistînî li hemberî Îsraîlê hemû hêzê xwe bi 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 navekî cuda yanî Hemas baskê wê yê eskerî ne cuda yê Cîhad Baskê wê cida ye, Hereka Fetih baskê wê cida ye. Ne illa hemû giş bibin YPG. Di Bakurê Kurdistanê jî dibi vî rengî bû. Tecrûbeya pkk eşkere ye ku yanî carna pkk bi hewceyî partîkî çepê Tirkî biçûk dibû û wan bi çekdar dikir û wan bi perwerde jî dikir lê ji bo li hemberî dewleta Tirk şer bikin. Gerek gerek YPG jî bi vî mantiqê hanê nêzîk bibe. Kurda tevî hembêz bike, hemû Kurd bi nasnayê xwe di hundirê vê berxwedana Belê, wek niha te anî ziman ku YPG bi vê bangewaziyê dereng ma. Baş e, yanî Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî ji aliyê xwe ve ew jî yanî di di şermezarkirinê de jî gelekî dereng ma. Baş e, wek niha em dibînin ku hêzên Kurdistanî jî heta niha ti bersiva PYD û beyannama wan nedana. Bira tev tê çi watê? Yanî ne de bersiva dereng jî bi dîsa em bi erênî me re tercîh bike tiştekî baş e. Lê bê banga YPG ne banga YPG'ê me re lê binere. Ev banga Kobanê ye, ev banga Rojavayê Kurdistanê ye, ev banga sê milyon gelê Kurd tevayî yanî dibe ku niha YPG di çeperê pêşîn de be lê gerek bersivekî dîrekt ji hikûmeta Kurdistana Iraqê were yanî di nav de di nav de niha em bixwazin nexwazin xortên Bakurê Kurdistanê, xortên Rojhilatê Kurdistanê, xortên Başûrê Kurdistanê di hundirê YPG'ê de hene. Yanî êdî ev tiştekî ne veşartî ye. Lê hîna bêtir ku çi qeysa Rojavayê Kurdistanê bû pişt û piştekî mezin û bilind li li ji bo piştgiriya şoreşa Bakurê Kurdistanê, ji bo piştgiriya şoreşa Başûrê Kurdistanê yanî dibê êdî dem hatiye ku bersivekî dîrokî ji Başûr û ji Bakur derbarê Rojavayê Kurdistanê hebe. Derengmayîn yan jî ev destê dirêj ku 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 YPG û PYD destê biratiyê, destê berxwedanê dirêj dike. Eger bê bersiv bimîne, eger li hewa bimîne, dêmekî hemû nirxandin û nerîn û helwestên YPG'ê derbarê hêz û partiyên Kurda êdî tev di cih de ne. Yanî êdî ji bo ku vê ev tişt neyê ki yanî bi cih neyê û û ev nirxandin û ev helwest bi cih neyê pêwîstî niha bi berxwedanê ye. Ev berxwedana hanê hemû hêzên siyasî di dema cihê xwe tê dibigirin. Kes êdî nabêje wela ez bi tenê bûm di hundirê şer de hûn li kur bûn, hûn li kur man dema ku min li ber xwe dida. Dibê hesasiya meselê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê vê mesele hesasiya vê rewşa heyî berçav derbas bike û bersivekî dîrokî nakokiyên siyasî deyne alîkî, cudayiyên siyasî deyne alîkî, cudayiyên bîr û boçûnê ne dema wê yê niha tê xeteriyekî giştî heye, metirsiyekî giştî heye, bersivekî giştî, berpirsiyariyekî giştî lazim e. Em bi hêvî ne ku ev bersiv. Zû û di demekî lezgîn de bi cih bê. Kak Hoşeng, heger ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî em bêjin, wek niha mamoste Ced'an jî anî ziman, dibêje ku ti ew hêza me yî fermî leşkerî tune ye ser erdê. Yanî û heger PYD jî ji aliyê xwe ve wek niha em bêjin em yanî weke dibê waqe ew in ê niha di Rojava de berevaniyê di ber herêmê xwe de dikin. Yanî wê rewş çawa bê heger ji aliyê PYD ve neyê qebûlkirin û encûmen jî dibêje ti hêzê me yî leşkerî tune ne. Înha Encûmena Niştimaniya Kurd dibêje tê hêzê me yê leşkerî tune li ew 300 500 kesed yan jî bi seda xortê me yê Kurd ê ku digotin ev hevalên me ne û em xwedî li wan derke ew çûn kî derê ama ew bexêrîn yanî ew zirt û fortê ku Encûmaniya Niştimanî dida digo em dikarin li ber xwe bidin û kar rê bidin me û yanî ew û û tawanbariyê li ser YPG û PYD'ê dihat kirin ew çûn kî derê yanî ne Encûmaniya Niştimaniya Kurd ne mecbûr e Qewetên eskerî ava bike lê dikare ji bo Kurd bangekî eşkere û bêje yanî bi zelalî bêje em wekî hêza siyasî em di çepera berxwedanê de ne. Em ev êrîşa li ser Kobanê li ser xwe dibînin. Em yanî daxuyaniyekî giştî ku rê li pêşiya xort û keçên Kurdan heta dikarin yanî dikar yê niha berê hêzên wan ê leşkerî tune bû lê wextê xeterî metirsî bi giştî çêdibe hemû kesên aştîxwaz îdî mecbûr dibin rahêjin çeka îdî Encumena Niştimaniya Kurd mecbûr maye ku îdî hêzekî leşkerî yan jî hêzekî çekdarî ji bo parastina herêmê bar navêje bi tevahî ser YPG'ê îja eger sibe encamên siyasî ji vê berxwedana hanê derkeve û û Encumena Niştimanî bê par nemîne bere kesek gazin neke. Belê kak Hoşeng ez bi hêvî me tu li ser Skypê bimênê ez ê herim aliyê mihvanê xwe mamoste Cedan. Mamoste çi bersiva te li ser gotinê kak Hoşeng hene? Ez hinekî tevlî nerîna wî xwendina mamosta Hoşeng Osê dibim di beşekî ji texaliya wî de. Lê em ne komeleke civakî ne wek tevgera siyasî û em ne eşîr in. Eşîrek in, em hatine dîfaê di ber endamê eşîra xwe de dikin. Qediya me siyasî ye, netew em qewmîk in, netewe qediya me qewmî ye. Neteweke me bêmaf maye di hundir wê Sûriya de, em ne tenê bes heme leşkerî û wek meselê mueqet an ke hatiye xeterek hatiye ser me yella yella em rabin rajne tivingê xwe û dûv re vegerine malê xwe û biraderê me yê YPKê ser kêfa xwe çi dikin bera bikin û PYDê ser kêfa xwe tişta bifesilênin û bikin nabê bi vî rengê henê. Kêşa me siyasî ye. Belê. Dibabê em bitefqin bi hevdû re di siyasetê de. Ew beyan pe pe peymana Hewlêrê a ku destpêkê de çêbûyî bi hev re û wextê li ser emze kirina û ji wilqa xal çê peyda bûyiya û peymana Hewlêra di doa û û hege hineke dî jî û civatê gelek çêbûne di nav her du encûmanê kurdî de di Rojavayê Kurdistan de û li vê derê li Hewlêrê û bi çavdêriya Serokatiya Herêmê li vê de Herêma Kurdistana Iraqê. Ev hemû binpê kirin, çi tiştê ku em bi hev re tefiqîne di siyasetê de me bi hev re emze kiriye, biraderê me yê PYD'ê pişt xwe avêtin û gav bi gav bi tîcahê ino em ji hev cuda dibin ji ber dît xwedî leşkera û hêza eskerî destê wî de ya û sînor destê wana de ya û em jî tim dibêjin wek Encûmena Neştimaniya Kurdî birakujî li cem me xeta sor e çê nabê em bigihine wê qûnaxê tê îstixlalkirin ev salfa hene yanî. Biraderê me yê Hoşeng Osê divê bêjê hûn em ewilî bitefqin bi hevdû re di siyasetê de biryara şer û û aşitiyê divê destê me tede em bi hev re şirîk bin tê de yanî. Ne em bimênin li hêviya biraderê me yê YPK'ê û PYD'ê kengî xwestin şer bikin serê kaniyê yela divê em bidine dûv wana. Kengî xwestin şer li Girzîro bikin divê em herne bidine dûv wa. Kengî li Tilibra kirin divê em bidine dûv wa. Kengî serê kaniyê li li Girê Spî kirin û li Kobanî kirin divê em herin bidine dûv wana. Em quwek siyasî ne. Hêzê siyasî divê em ewilî di siyasetê de bi hevdû re bitefqin. Pêwîstiyê min devera kurdî çi ne? Pêwîst mafê me di hundir wê Sûriya de çi ye? Divê em ser bitefqin bi hevdû re û em çawa çareserî bikin? Çareserî di nerîna me de, xwendina me ji pêşeroja Sûrî re çi ye? Wek hukm, weke piştî ku ev nîzam roxandin tê de çê bibe û ku were guhertin ew bibe yanî. Ev e nuqtek. Nuqta dua, divê em ewilî bitefqin bi hevdû re. Em wek her du encûmen me qebûl bikin em şirîkê hev in. Bi hev re vê îdare rêveberîkê ji deverê kurdî re gelekî pêwîst e û lazim e. Ev rêveberiya ku ragihandin û îlan kirin û wezîr çêkirin û sê kanton çêkirin ev heme ji derveyî îrade encûmena kurdî çêbûye. Û YPK'ê ji derveyî îrada Encûmena Neştimaniya Kurdî çêbûye. Û em û her talî tên di kaya la bangewaza divê hûn werin arî me bikin. Ê namûs û keramet û şerefa wî hebê bira werin va meydana werin kerem kin. Wekî dîtir kê? Em bêjin yabo ka kengî gereke em şer bikin? Kengî em silmê bi hevdû re bikin? Em deverê xwe çawa îdare bikin? Divê em ewilî di vana de bitefqin. Mafê me çi ye di Sûriya de? Mewqi'ê me di Sûriya de ana halê hazir çi ye? Em li kû ne? Em li aliyê silta ne, em li aliyê opozisyonê ne. Opozîsyon bi çi rengî em bi hevdû re pê re teamulê bikin, opozîsyona muarada ya ya Sûrî tevayî yanî. Dewletê îqlîmî em bi çi bi kê re teamulê bikin û nekin, dewletê navdewletî xwedî xwedî biryar di cîhanê de em bi kê re teamulê bikin nekin, em bi çi rengî bikin, divê ev hemû em ser bitefqin bi hevdû re. Heta nûka ku banga ku bişênin bang di di ewa xwe de, di îtarê xwe yê am de tiştekî baş e lê vegereke saeta wa xweş biraderê me YPKê lê naveroka wê na lehca eskerî tê de ye. Werin bi me re di bin sêwana me de werin berevaniyê bikin di ber Kobanî de ji ber ku tunderew û xeter û kesê xerab hatine ew na bikin. Em jî zanin ev tunderew û kesê xerab divê em di wecihê wa de bisekinin. Lê em çawa di wecihê wa de berî ku em di wecihê wa de bisekinin û behsa va mesela bikin divê em ewilî di hundirûyê xwe de bitefqin bi hevdû re. Tiştê me hebin em gava li ser bavêjin. Komîtê me hebin bê çawa bikin, qe biryara were standin, biryarê em şirîkê ne şirîkê biryarê bim, çê nabê qet yek ser min ferz bike were kerem ke here şer ra ji tifinga xwe were şer bike yanî. Ev vî rengê henê bira biraderê me yê Hoşeng Osê û xeyrê wî rêz û îhtîram û teqdîr ji rayê wan re. Bes divê em vana berçav bikin ewilî nûka em werin ji taliya wê ve dest pê bikin ez bê. Belê mamosta Cedan mê herin aliyê kak Hoşeng kak Hoşeng yanî Wek niha te dît jî mamoste Cihan dibêje ino her şerekî ku PYD'ê de berê xwe bidiyê de yanî çawa divê em berevaniyê di ber de bikin yan çi? Yanî birayê te û bi tevahî li ser axaftinê mamoste Cihan û bersiva wî tu çi serbar dikî? Baş. Niha heta xwestekê mamoste Cihan pêk bê wê wê DAIŞ di were ser ava Dicleyê. Heta ku pêk bê. Yanî partî û rêxistinên Kurda Ê Yekîtiya Siyasî ev ji kengî heta niha kongrê xwe yani ser mista lihevhatina Kurda û nakokiyên ku di nava Kurda de hene. Ev ji aliyekî a di dua ez dikarim ji mamoste Ced'an bêtir şaştiyê YPG û PYD'ê bijimêrim. Ji aliyê û me me gelek jimartiye û me gelek rexneyê kiriye û ji wî ji wî tûjtir jî me rexneyê kiriye. Lê heta niha êrîşek heye. Niha YPG ne YPG û PYD gotin werin êrîşî me di Kobanê bikin. Xelk hatine êrîş nekirine. Dibê til ber xwe bide û ev êrîşa hanê PYD û YPG yanî ev îhsas heye ku mesele giştî ye. Ji eger şikestinekî Kurdan di wir de hebe bere ne mesûlê wê PYD'ê tenê be, hemû Kurd em hemû mesûlê vê mesela şikestinekî Kurda hebe. Ji ber ku darîba wê giş bide. Ez dikarim mîsalekî besît bînim. Dema ku Mihemed El Fatih Stenbolê muhasere kiribû, tedî Stenbol asîma Bîzantiya bû. Di bin Hîsarê de bû, di bin Çemberê de bû, umerayê Bîzantî li di Stenbolê de, di Qustantîniyê de munaqeşe dikirin. Gelo melaîket nêr in yan mê ne? Yanî ev nîqaşa wilo, ev cedela hanê ku em wextêkî êrîşekî êrîşekî bi ser yekî de tê, niha me mînak anî, nakokî di navbera Hemas û Cîhada Îslamî jî heye. Nakokî û ji hevdu jî kuştine. Nakokî di navbera Hemas û Fetih jî heye. Lê wextê êrîşê bi ser teva re tê, giş xwe dikin yek û nakokiyê xwe datînin alîkî. Niha em behsa xeterekî dîrokî dikin. Rast e şaştî, şaştiyê PYD'ê hene, şaştiyê YPG'ê hene lê şaştî bi şaştiye çareser nabe. Tu ne komeleyekî civakî ye erê ez vêya me nas dikim lê tu wekî hêzekî siyasî pêwîstî bi helwestek heye. Hêzê siyasî heta dawî namînin siyasî. Car carna şert û merca ferq dike. Yanî eger Mele Mistefayê Berzanî şert û merc li hikûmeta Iraqê de hebana wê pêwîstî bi raştina çek nedidît. Pkk jî wilo, Qasimlo jî wilo, Kurd ne wilo aşiqê sîlah û aşiqê şer in. Kak Hoşeng bes bibihûra mamoste Cidan dixwaze bersiva te bidê. Belê kak Hoşeng ez bi hêvî me tu li ser hêla telefonê bê bes mamoste Cidan fermo. Ez tênime bîra mamoste Hoşeng çend ketîbê Leşkerî çê bûn di nav Kurda de berî YPK'ê. Li Hisiça, li Qamişlê, li Amûdê, li Dirbêsiyê, li Serêkaniyê, li Dêrikê ehzaba hemûa kara xwe dikir ku leşkerê wa hebin ji bo berevaniyê bikin, ne ji bo êrîşî kesî bikin, ez jî tevli wî dibim. Kesê tundirew ne ku PYD an jî YPK'ê çiwa rica ji wa kiriye kerem bikin hicûmî mekin, eva min ne min gotiye û ne ne sal fûloye yanî. Biraderê me yê YPK'ê ê tabi hizba PYD'ê evana yek leşker teşkîlatê eskerî nehiştin di nav Kurda de hebin. Mueskerekî tedrîbî li Elî Fero çêbû li nêzîkî Amûdê. Çûn musadere kirin û seytere kirin û girtina hepsê de ew kirin nehiştin ku kesek bimêne yanî. Halê hazir pêşmergê ku mamoste Hoşeng dibêje ma bexirîn bi ku de çûn hazir in û hene û hejmar zêde ne lê bila karibê biraderê me yê YPKê qanî bike ew jî û ez jî tevli wî ne ez bangê digihên me wane Biraderê me yê YPK û PYD bira qebûl bikin kesê me yê leşker ê perwerde bûne bira tevlî bibin li kêleka hevdû bes biryara standinê biryara êrîşê biryara berevaniyê biryara siyasî divê em şirîk bin tê de. Belê. Nabê em teslîmî xwe teslîmî wana bikin werin kêleka me di bin sêhwana me de ez dîsa vêna vedigerênim wilo nabê. Ez bes van nuqtatên me bîra biraderê me Belê kak Hoşeng heger tu bixwazê tiştekî serbar bikê bes bi kurtî ji kerema te fermo. Niha ê me ez bawer im ez bi kurdî axivîm û temaşevan guş guhdar dikin. Min rexne li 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 YPKê jî kir min got û min got yanî ne ille ne darûrî ye ne ne pêwîst e ne girîng e ku hemû kesên ku werin bersiva YPGê bidin werin di bin sîwana YPGê de şer bikin na. Gerek YPG ew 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 derfet jî bide ku her kes ê ku bixwaze heta îslamî bin jî werin bixwazin li di berxwedana Kobanê de û li hemberî van çeteyan şer bikin berev nasnameya xwe de çi. Ev bang e ez niha jî min got jî û ez niha jî ez dubare jî dikim. Esas wilo ye yanî gerek di daxuyaniya YPGê de û ji xwe daxuyaniya YPGê hêzeke eskerî ma wê behsa helbest û siyasetê neke wê wê daxuyaniya wê li zimanê wê zimanekî eskerî be. Û di vê bangê de gerek bersivdayîn wextê ku dibêje ji ji bang li hêzên Kurdistanî dike. Ma ma meqsed jê ew e ku Partî Demokrat ya Yekîtî Niştiman werin di bin sîwana YPG'ê de şer bikin yanî. Divê ev zelalbûyîn ez bawer nakim wilo yê. Lê dîsa divê zelalbûnî zelalbûyîn di xîtaba YPG'ê de hebe û ez bawer im a rast ew e. Hemû kesên ku xwe dibînin di Libnanê jî wilo bû, yanî Cebheya Wetaniya Berxwedana Libnanê berê ne Hizbullah bû lê niha bû Hizbullah, yanî lê Hereka Emel jî tê de bû, Cumblaz jî tê de bû, hemû hêzên Filistînî tê de bûn. Dîsa li Rojavayê Kurdistanê jî li Cebheya Berxwedanê dikare were vebe, Encumana Niştimanî jî cihê tê bigire bi nasnameya xwe, partî û rêxistinên din jî heta UYPG jî di nav de. Cebheyekî leşkerî giştî çêbibe ji ber Belê kak Hoşeng Osê gelek spas ji bo beşdarbûna te ji Belcîka gelek spasiya te dikim. Belê ê mamoste Cedan destpêkê de kak Hoşeng got yanî heger daxwazê mamoste Cedan pêk werin wê Kobanê li ber herê wê bigihin heta Diclê daiş. Bersiva te çi ye ji vê yekê re? Belê di domana min de mamoste Hoşeng hinekî wilo Em karin bêjin fintaziya siyasî ştexilî bi vê selfê ne wilo ye self ebeden. Em dîse dibêjim em hêzê siyasî tevgera siyasî ya kurdî li Sûriya divê em zanibin em gavê xwe çawa tavêjin. Divê em zanibin em çi dixwazin. Divê em zanibin berê me li ku ye. Divê em zanibin dostê me kî ne. Belê. Divê destê me bi hevdû de bê. Çê nabê, çê nabê di tengayiyê tenê de ez nabêjim niha li YPKê teng bûye na qet'an ne bi vî mentiqê dibêjim. Ez dîse dibêjim banga wa tiştekî baş e û saeta wa xweş lê vegerîk e. No em wek dibêjin li umqil Kurdistanî dibabê em li kêleka hev bisekinin û divê de'ma wa bikin ev tiştekî dirust û rast e yanî. Bes em tim me bihîstiye û me dîtiye û me Guhdarî kiriye li ser ragihandinê û mubaşer jî dîtiye, Serok Mesûd, Serokê Herêma Kurdistanê, wek herêm dibêjin heger hûn yek bin em ê piştgêriya we bikin. Yanî Kurdê Sûrî heger hûn yek bin em ê piştgêriya we bikin. Heger hûn yek ne yek bin alîkî tenê bê em ti caran nikarin piştgêriya we bikin. Niha halê hazir em li ser erdê ne yek in. Her yekê bi rengekî dibêjê, yek reng, yek lewn di hundir wê Kurdistana Sûriya de dimeşê, bi rê ve diçê. Ew tenê Sultet el Emr el Waqi in, heme tişt xistine bin destê xwe de, Encumana Neştimanî û xeyrî wana ne şirîk in, ne hewbeş in tê de, we bi talî em ti cara vêna nikarin şer'iyetê bidine wana û em nikarin herin bêjin pîroz e ji we re û em tabi'ê we em nakin. Em tevgera siyasî weke. Yan peymanê kevn ku me bi hev re tewqî kirine em lê vegerin, an peymanine nû em çêbikin li gor mu'teyatê li ser erdê tiştê guhertin û û tiştê nû li ser erdê çêbûne em bi hev re bitefqin bi hev dû re, hingî em ê karibin gava bi hev re bavêjin, hingî milê me wê kêleka hev dû bê bi destê me. Wê ekîd tivinga me berê we li dijmin bê û eletû jî tivinga me berê me li dijmin e û ti cara em nahêlin bigihê qonaxa birakujiyê ku di nav me de çêbibe. Ji aliyê xwe ve em Encumena Neştimanî Kurdî we'd dine miletê xwe û xelkê xwe ku em ji aliyê xwe ve nehêlin bigihê wê qonaxê û em ne bawer in ku biraderê me yê PYD û YPKê jî bûye alî de tehf din ku em bigihine qonaxa birakujiyê. Divê em berevaniyê di ber miletê xwe, deverê xwe de bikin bi hev re. Lê divê em bi ewdî di siyasetê de bi hevdû re bitin. Belê gelek spas mamoste Cedean Elî di me re bû li stodyo siyasetmedar nûnerê tevgera çeksazî gelek spas ya beşdariya te dikim. Spas ji qenata we re, spas ji kermendê we re gelek memnûn. Spas. Hêzên YPG'ê ku wek baskê çekdariyê partiya PYD'ê tên naskirin ragihandin ku ew tîma endamê wan yên ku peywendî bi wan re hatibû birîn jiyana xwe ji dest dana. YPG'ê di daxuyaniyekê de ku li ser malpera xwe ya fermî belav kiriya ragihand. Hat zanîn ku ew endamên me yên ku di şerê roja 19 Avdarê de li devera Serînê ya Kobanê peywendî bi wan re hatibû birîn û hejmara wan jî pênc kes bûn. Jiyana xwe ji dest dana. Li gor vê daxuyaniyê hemû endamên wê tîmê Rojavayî ne ku temenê wan di navbera 20 sala û 33 sala de ye. Berî çend rojan jî YPG ragihandibû ku di şerê li gel çekdarên radîkal yên Îslamî de li herêma Kobanê neh endamê wan jiyana xwe ji dest dana. Termê hunermendê Kurd Siyamend Oskelî îro di dergê sînoriyê di navbera Tirkiye û bajarê Kobanê de gihişt bajêr. Li gor zanyariyan wê termê Oskelî bi merasîmeke girsî bi goristana gundê Termêk wê bê bixakspartin û piştre wê festîvala gotarî bê pêşkêşkirin. Siyamend di 21 Avdarê de di dema ku hewl dida ber bi Ewropa ve biçe di ava Îcê de xeniqîbû. Oskelî xelkê bajarê Kobanê ye û bêhtir ji 20 salan karê hunerê dikir û çar albomên wî ê tomarkirî hene. Li herêma Kobanê pir bi nav û deng bû. Wek hunermendekî dilsoz ji xak û welatê xwe re xebata huneriyê kiriye. Gencek ji welatiyên bajarê Hewlêrê li parêzgeha Helebê ya Sûriyê hat kuştin. Di encama şerekî de li nêzîkî bajarê Helebê li Sûriyê, xortekî Kurd bi navê Ebû Brahîm El Kurdî ji bajarê Hewlêrê hat kuştin. Li gor zanyariyên hatine bidestxistin ku îro xortek tevlî aniya El Nusra bûbû, ew xort û li dijî rejîma Esed şer dikir û di encama şer û pevçûnan de hat kuştin. Tê zanîn ku berî çend rojan heşt ciwanên Hewlêrê winda bûbûn û Asayîşa Hewlêrê ragihandibû ku ew xort li Sûriyê ne. Li bajarê Hisiça serkirdeyekî Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ bi navê Ebû Usame El Iraqî hat kuştin. Li gor çalakvanên bajarê Hisiça ku doh danê êvarî di kemînekê de ku ji aliyê grûpek bi navê Se'r Şuheda li devera Şidûdê serkirdeyekî DAIŞ yê bi navê Ebû Usame El Iraqî li gel sê endamên wî hatin kuştin. Ji aliyekî din ve çalakvanan li bajarê El Bab yê gundewarên parêzgeha Helebê eşkere kirin ku Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ yasayên xwe li ser xelkên bajêr belav kirin wek vexwarina madeyên hişber yan destdirêjiya sêksî tometa wî wê kuştin bê û kesên ji şerîeta Îslamî vekişa wê bê kuştin û kesê diziyê bika wê destê wî bê jêkirin. Her wiha kesên li gel Artêşa Azad jî kar bika wê bê bidarvekirin û tê de eşkere kirin ku kesên pabendî wan yasayan nebin wê bên serjêkirin. Komela Aso ya li dijî tundiya li hember jinê tê kirin li bajarê Hisiça ahengek ji bo xelatkirina hejmarek ji jinên bajêr bi helkefta hatina Roja Dayikê ya Cîhanê li dar xistin. Li bajarê Hesekê Komela Aso ya dijî tundiya li hember jinê ahengek li dar xist ji bo xelatkirina hêjmarek ji jinên bajarê Hesekê bi helkeftina Roja Dayikê ya Cîhanî. Rengê xelatkirinê hin dayik bûn û hin qîz bûn ji hemû pêkhatiyên bajar. Li gorî axaftina Wecîha Ebdirehman sereka vê komelê. Ji bo Jina veşartî di mala de ji bo jina kes pê nizanê ku heye û êşa wê bi êşa wê nahisê. Bi rastî em gelekî geran heta ku me gelek jin peyda kirin ev jinê ku ku winda ne kes nizanê bi çi êşê di hundirê wa de ye. Diya sêwiya ye ev jina ku ku zilam di jiyana wê de tune ye. Fe ew ê rahiştiya barê jin û barê zilam divê divê jiyana ha de ava jiyana gelekî gelekî zor diya mueweqa ji cem Xwedê ye bes wilo hatiye serê wê fe ev diya hanê gelekî êşê dibînê ji bo va zarokê xwe û gelek xelk ew ji bîr kirine. Û li gorî axaftina Cîhan Ebdirehman, jin her dem hêja ye bê diyarkirin tenê ji ber xwedîkirina wê ji zarokan re. Nisbet pîrekê me jinê me kerimandin di îro di vê çalakiya xwe de. Ne yanî ne ino em dibê ew bes ew tekrîma hat tenê ye. Bilaks yanî çi jina heyî bi hêja ye ku me hoy bikerimênê lê ino çi jina heyî ekîd bûye sebeb ji anîna zaroka re bûye sebeb ji jiyana jiyanek mutekamil ji ji eyla xwe ji eyla xwe re. Fa ev tekrîma ha nabê ino îro tenê na bilaks defekî didê wa. Sibê çi jinê dê jî bibînî noqta ev tekrîma ha ji va jinê hare dibêt an rehniyê em tavêjin ser va jinê tiştnê belkî ne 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 neşitat in meselen ne siyasiyat in bes mucerred ino ev pîrekê ha ji malê xwe re baş bûn ji zarokê xwe re baş bûn sebr û tehemula wa kir ku ev gihane vê merhela ha zarokê wa. Hêjayê gotinê Komela Aso ya di sala 2013 hatiye damezrandin xwe dibîni Komela Jinên ji hemû pêkhatiya Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê. Li bajarê Qamişlo li navenda Apo Osman Sebrî semînarek derbarê yasa navnetewî ya mirovahî û xalên herî giring di yasa navnetewî de hatin engeşekirin. Bi amadebûna hejmarek ji siyasetmedar û rewşenbîran bi rê ve çû. Yasaya Navnetewiya Mirovahî bû mijara semînerekê li malbenda Apo Osman Sebrî û bi alîkariya parêzer Îbrahîm Ehmed ev semînar hat pêşkêşkirin û xalên herî giring di yasaya Navnetewiya Mirovahî de di vê semînerê hate şirovekirin. Parêzer Îbrahîm Ehmed Mebest ji dana van semînerên yasayî di vê qonaxê de anî ziman. Rewşa ku Sûrî em tê de nin ana dikeve di warê nîzaatê museleh ê daxilî. Ev jî îtîfaqiyatê Cinêv gerek pêk bê. Em dibînin Sûrî xwe naxi wî warê hanê de ji bo ku ji gunehê xwe û ji mesûliyetê bireve tiştê ku pêk tîne di erdê de. Tiştekî gelkî xerab e, musaele dibe, gerek here Mehkema Cînayetê Duweliyê û cê bibe cê pirsyarê. Lê her wisa yasaya navnetewiya mirovahî tu caran di derbarê miletê Sûriyeyê de û bi taybet Kurdan de nehatiye pêk anîn. Lewra gelek beşdarên vê semînerê nerazîbûna xwe dan li ser yasaya navnetewiya mirovahî. Tiştê ku a giring ez dibînim di mesaîlê cîhanî de, di mesaîlê dewletî de eno xelk gelek ser tiştê baş nemize dikin lê pêk naynin û kî dibe qurban? Milet. Tilzam jêr tune be vala. Îro va ev çend neqil Amerîkî û Ewropî û dewletên Ereba dixwazin ino qanûn tedexul dewlî însanî çêbibe ji bo alîkariya milet bike. Milet birçîbûnêk heye gelek kes muhasar mane di menatiqa de. Ev çend neqil diqedimînin vê qanûnê Rûs vîto ser tebiqîne. Em man di vî halî de Rûs vîto bitebiqîne neqilkê di duwasiya êka naxwe ilzam tune di qanûn dewlî de. Û di heman demê de kesna gazin ji partiyên kurdî kirin li ser vê yekê. Ser wed'ê Kurdî di Sûrî de kirîn û teqsîrek heye ji miletê Kurd ne bes Kurd ke Kurdê Sûrî ke Kurd bi şekil am yanî tarîf bil qediyê li Kurdiyê di nav mujtemeyê duwelî de teqsîrek heye. Bi hiqûqê mujtemeyê Kurdî teqsîrek heye. Ev dikeve ser atiqê ehzabê Kurdî de caliya Kurdî li derve de ehzabê Kurdistanî de tarîfek bi qediya Kurdî bi hiqûqê miletê Kurd û em jî heta di erda xwe de ke hereke teherûr Kurdiyê lazim e Li me meyzêrin di bin binûdê îtîfaqiyat Cinêv de û em ser erda xwe kar dikin. Bi çi awayî di rojên bê de Kurd wê bikaribin xwe têxin di bin sîwana yasaya navnetewiya Cunêfê û herdu protokolên wê bi şêwakî fermî? Candar Şernexî Bernama Ark, Qamişlo. Piştî şer û pevçûnên giran di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîma Sûrî, çekdarên artêşê karîn destê xwe deynin ser sînorê di navbera Tirkiya û Sûriya de ji bilî hinek xalên bajarê Laziqiyê ku Artêşa Azad hewl dide ku wan xalan jî kontrol bike. Li gor nûçeyeke malpera El Erebiya ku hêzên Artêşa Azad pêşketinan li deverên parêzgeha Laziqiya bi destê xwe ve tînin wek hewlekê ji bo vekirina rêgireke deryayî li ser Derya Naverast. Ji aliyê xwe ve cîgirê Serokê Artêşa Azad Eqîd Malik El Kurdî eşkere kir ku Artêşa Azad li hember vekirina rêgireke deryayê ya li ser Derya Spî bi dirêjiya sê kîlometran û hewl dide ku karûbarên wê rêgirê bi temamî di bin kontrola Artêşa Azad de ba. Ev pêşketinên Artêşa Azad hêzên rejîmê neçar dike ku daxwaza piştgiriya leşkerî ji devera Erîha li parêzgeha Idlibê ber bi parêzgeha Laziqiyê ve bike. Şerê di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê li ser sînorê di navbera Tirkiya û Sûriya de ev e nêzîkî heftiyekê berdewam e. Şandê navdewletî û erebî bo Sûriyê Exder El Îbrahîmî li darxistina gerek din ya Cinêfê di navbera opozîsyon û hikûmeta Sûrî li bajarê Montroyê Swîsra di demek nêzîk de dûr dixe. Li gor Ajansa Niştîmanî ya Mîdyayê Lubnanê, doh şandê navdewletî û erebî yê taybet bi Rojhilata Navîn û taybet bi Sûriyê Exder El Îbrahîmî li welatê Kuwêtê pêş ku lotkeya erebî dest pê bike di daxuyaniyekê de ragihand ku li darxistina gera siyem ya danûstandinên di navbera opozîsyon û rejîma Sûrî de niha ne di rojevê de ye ji ber ku mercên destpêkirinê tune ne. Tê zanîn ku El Îbrahîmî wek navbînkar di her du gerên danûstandinên di navbera her du şandên opozîsyon û rejîma Sûrî de bû lê bê ku tu encamên berbiçav tê de derkeva. El Îbrahîmî her wiha serbar kir ku şoreşa Sûriyê ket sala xwe ya çaremîn û di van her sê salên borî de gelek xwîn rijiya û gelek xelk koçber bûn, ji ber wê yekê pêwîst e ku her du aliyên nakokî li Sûriyê xwe yek biryar bikin pêş ku gera siyem ya danûstandinên Cinêfê dest pê bike. Di encama şer û pevçûnên di navbera hêzên rejîma Sûrî û çekdarên opozisyonê, çar kesê din ji malbata Serokê Sûrî Beşar El Esed hatin kuştin. Li gor televîzyona Sûrî ya fermî ku berî du rojan ragihand ku kurmamê Serokê Sûrî Beşar El Esed Hîlal Esed Serokê Hêzên Bergeriya Niştîmanî li gel çar endamên wî jî hatibûn kuştin. Li gor ajansa France Press, navê her çar kesên ku ji malbata Esed di encama şerê Keseb de hatine kuştin ev in, Elî Esed, Kîfah Esed, Neîm Mexlûf, Riyad Mexlûf, her wiha li gor heman jêderê niha artêşa Sûrî hêzên xwe ji parêzgeha Idlibê vekişandine û ber bi Laziqiyê ve birine û li gor çalakvanên wê deverê hîn şer û pevçûn di navbera her du aliyan de li gundewarê Laziqiyê berdewam in. Allahu Ekber Li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê û alîkariya rêvebirê kampê bi boneya Cejna Newrozê ahengek bi beşdarbûna coşek mezin ji xelkê kampê û hijmarek ji hunermendên Kurd hat lidarxistin. Miletê Kurd li her warî û di nava çi rewşê de be agirê Newrozê geş dike û destpêka sala nû ya Kurdan vejîn dike. Li Herêma Kurdistanê û li Kampa Domîz jî Newroz hate pîrozkirin. Rêveberiya Kampa Domîz bi beşdariya nûnerên ENKS'ê û partiyên Rojava û rêxistinên navdewletî, ahengek bi vê helkeftê ji bo penaberên Rojava li dar xist. Zan, nûnerêt rêxrawêt mirovayetî û nîvdewletî amadebûyên hêja vê helkeftê ya netewiya pîroz midvêt cejna Nevrûzê û sersala kurdî li hewa hemiya pîroz kem. Îro em li kampa Domîzê li nav penaberê xwe yê Kurdistana Sûriyê cejna wan pîroz dikin. Bi rastî yanî 100,000 xelkê me di vê kampa hanê de ê ku hîn di kampa dijîn hîn hêviyê wan û vegerê heye. Em bi hêvî ne ew roja vegerê nêzîk be. Ji ber îro em vê şahiya han di azarê de Hemû xemgîniyê me û şahiyê me jî di azarê de ne. Ez îro sersaxiyê ji malbatê şehîdên zindana Hesekê dixwazim ku îro 21 sal di ser şehîdbûna wan kesar çû. Ez spasiya her kesekî jî dikim û bi taybet Serok Mesûd Barzanî heta berpirsiyarê vê kapê yê ku îro ev alîkarî kirin ji bo ku miletê me bi hezara karibe şahiya xwe yî Newrozê îro pîroz bike. Di rêwresmên ahengê de gotar û helbest û stran û parçên dîlana filklorî hatin pêşkêşkirin ji aliyê tîmên filklorî yên Rojava ve. Qamişlo Hewlêr çirayê tana Behdîn û Soran li benda tana Qamişlo Hewlêr çirayê tana Behdîn û Soran li benda tana. Hunermendê bi nav û deng Seîd Gabarî amade bû di ahengê de û çend stran pêşkêş kirin. Min azad hêjvan e, Qamişlo kamil e, Kiç û kura serhildan e, Biheştan ser dil e, Her yek alek. Rojeka dîrokî ye li li jiyana miletê Kurd de dewlet xwedê serê Pêşmergê Kurdistanê û Serok Barzanî û Partî xelkê Rojava îro Newroza xwe bi ruhekî Kurdayetî bi ruhekî birayetî bi hev re dikin û xebera min ji hemû welata heye ne li Urdun ne li Tirkiye ne li çi ciha ev Newroza ku li Kurdistanê tê pîrozkirin li çi ciha nîne îsbata wê çendê ye ku Barzanî malbata Kurdan ye. Penaberên Rojava ji bo Newroza îsal wiha hestê xwe anîn ziman. Ez cejna Newrozê li hemî Kurdan pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistanê û taybetî li Serok Mesûd Barzanî. Newroza me li Şamê bû par em neçûn. Hûn ji ber çi hûn neçûn? Em ji ber nexweş bû dinya nexweş bû me ji hikûmetê neyr bû em neçûn. Ez cejna her çar perçeyê Kurdistanê pîroz dikim û ev e sê sal e ez eyda xwe li vê dê dikim. Bes ez hêvîdar im ev sala bêt ez bi eyda xwe li Rojava Kurdistanê bikim. Di nava penabera de kesin hene ku ev sê sal in Newroza xwe li Herêma Kurdistanê diborînin, di encama neçareserkirina krîza Sûriyê ku ew nikarin vegerin Rojavayê Kurdistanê. Tevlî ku Newroza wa bi keyf û şahî û aramî derbas bû, lê penaberên Kampa Domîz hêviya wa ew bû ku di sala bê de Newroza xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji Kampa Domîz, Smaîl Elî, Ark TV. Me nûçe ji we re pêşkêş kirin, dubare ser nûçe. Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bi tundî êrîşên li ser Kobanê şermezar kir. Hunermendê Kurd yê ku di Derya Îcê de xeniqîbû, îro li bajarê Kobanê bi xak hat spartin. Opozisyona Sûriyê, çar kesê din ji malbata Esed hatin kuştin. Di civîna Lotkeya Erebî, cerba daxwaza kursî û balyozxaneyên Sûrî li welatên Erebî dika. Ji arkeyên nûçe ji wer hatin pêşkêşkirin her azad bin.